Hemî hêz û layenên siyasî yên ku îro li Kurdistanê de jiyan dike, bi rastî jî li ber hemberî vê neheqiyê, li ber hemberî vê komployê ku dixwaze gelê Kurd bikişîne, bigijîne tinebînê, bigijîne lewaziyê, bigijîne ku Kurda bêtifaqiyê jê re çêbike, ji vê xwe leş vê helwesta xwe lewaz û ya bêxêr berde. Her kes li gel cem gelê Kurd yê ku xweyî şeref, xweyî rûmet, yê rûmeta Kurd û Kurdistanê diparêze li gel wan cih bigire û helwesta xwe ya netewî, ya însanî ya ku îro hewce dike yekîtiya gelê Kurd çêbibe. Di îro di parastina gelê Kurd tevayê ya Kurd û Kurdistanê çar hêlê Kurdistanê de hewce dike yekîtiyekî netewî çêbibe, kongra netewî çêbibe. Ji ber wê yekê destpêkê ez bang li tevayê jinên Kurdistanê dikim. Tevayê jinên ku îro rastî dilê wan ji bo însanetiyê lê dide, rastî jî gerek hestê dayika bi xwezayê re, bi Kurdistanê re hîn zêdetir hîn dibêje xwezayîtir fêm dike û dizane. Pêwîst e em xwezaya xwe, nirx û rûmeta xwe, Kurdistana xwe ya ku heqas bi xêr û bêr ya îro dijmin leyîstoka ser dike, pêwîst e em biparêzî ji ber wê yekê eger me parast wê demê em ê penaberiyê jî xelas kî, eger me parast em ê wê demê parçebîna ji nava Kurda jî rakî. Armanca hedefa me ya hatina hera ev e. Îro 50 roj e ambargoyê giştî ser kampê heye. Yanî bê sebebî bê sûc. Ev heya neyê çend însanê me jiyana xwe ji dest dan ji bo neçûyîna dixtir, ji bo îmkaniyetê yanî îlacan. Yanî hemû rêrêbos me hat cavrandin, encam nehat girtin. Me jî got em çalakiyek vê rengî dest pê bikin belkî em digihîjin armancek. Îro çar roj e çalakiya me berdewam e. Yanî heya me got serkeftinekê jî em ê berxwedana xwe dewam bikin. Me jî Serok Apo berxwedan jiyan. Ji ber vê derî dodonê ev e îro çar rojê me ye em hatîn vê de çalakiya xwe pêk anî. Bes çi bersiv ji terefê we ve nehatine û çi rê nevekirine. Ji îro pê de xwendevanê me ne, îşçiyê me ne, nexweşê me ne. Du zarokên keçik zikê diyê xwe de mirin, nehêliştin biçin dixtorî. Yani em nizanî em çi bêjîn û ji her kesî re rê vekiriye, ji bo me rê girtiye. Em nizanî me çi ji we kiriye, em nizanî sebebê we çi ye gel me.